Bajarê Essen li rojavayê Elmanya. Yekêtiya Giştiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê hejmareke weşanger û nivîskaran gihandiye hev û pêşangeheke du rojî jê re vekiriye. Li peybersiva vê pirsê digeriyim, Kurdên diyasporayê bi kurdî dixwînin yan na? Ez bi sê zimanan pirtûkan dixwînim, kurdî, erebî, almanî û kêm bes caran tê. Zêdetir bi çi ziman? Zêdetir, zêdetir an hebûyê cem kurdî ez dixwînim, berê min pir bi erebî dixwend, li berê pir helbest bi kurdî dixwendin, yana caz bi romana dixwînim, kurdiya xwe pê xurt dikim. Min berî heyvekê ji kitabek xilas kir. Bo qûniya min, dewama min ez qûnî ez dixwînim bo mamoste ser siyasetê bû bes ez dixwazim kitabê ser kurdiya jî bixwînim, kurdiyatî Kurdistanê. Û ji nivîskarên zêdetirî 20 sala ye li Elmanya dijîn heman pirsê dikim. Jiyana min î li Almanya ya 26 sal in, ez bara xwe dimê rewş wek xwe maye. Yanî ez karim bibêjim erebî yekem e, zimanê erebî heta li vê yanî heta li Ewropa li Almanya zimanê erebî ê xwendinê ê yekem e. Ew jî diyardeyek xerîb e yanî. Çima em piştî ku ji welatê xwe derketin em hatin welatekî ku xwendin û nivîsandin û fêrbûna zimanê me azad e tê de, Lê negihîşt wê astê ku bibe zimanê xwendinê, bibe zimanê pirtûkxwendinê. Xwendin bi giştî îro roj kêm bûye ji ber sîstema nû ya jiyanê. Lê bi giştî kurdî baş e. Lê tiştê ku ne baş gelek berhemê kurdî ne têne wergerandin bo zimanê êdî ne jî gelek têne wergerandin bo zimanê kurdî. Ev hinekî êşdar e. Weşangereke ezmûna nizîkî 25 salên dirêj heyî hêvî bi gencên nû heye. Kurd kêm dixwînin bi zimanê kurdî. Ne xwendina wan ne pir e lê henê dixwînin. Bêtir kesê rewşenbîr, kesê nivîskar ew bêtir guh li zimanê kurdî dikin. Lê wekî milet bi giştî kêm e bi rastî. Ana ev medreseyê ku çêbûne, ev dibistanê ku çêbûne ku dersê zimanê kurdî didin, Baweriya min e wê nifşekî nuh ana derxînin. Ev ê fêrî zimanê kurdî dibin, wê li pirtûka kurdî jî bigerin. Kurdên Rojava piraniya zêde ya pêşangehê pêk diînin, lewma jî pirtûkên erebî zorîne ne û yên kurmancî jî di nav de dihêne dîtin. Zinaşîn û Rûdaw, Elmanya.